بەری چەند ڕۆژە هەن کۆمەنجمر هاتنن تایبەت بوون و نەهاتن نڤساندن ku ev hevala arşem û çarşem û çarşev û çarşem û pênçem ev kî tewlo te qerf û henekê xwe pê kir û ew jî ev e ewa ku we fotoyê wê dît qadroya PKK'yê ye û li vir li Belçîka mafê serlêdana mafê penaberiyê kiriye niha bîroya PKK bînoya na APK AP'ye dê ji xwe aslan a PKK'yê yanî kadrekî PKK navê wê Şîlan e ew mesele Kurdî nedike û xwişka Darşîn Hozan niha li Brukselê berpirs e û ji xwe dosya ku yê heye ez ê rojekî wê dosya wê û ez ê vekim ji ber ku ez wan baş nas dikim ez malê ji nêzîk de nas dikim ez rehmetiya diya wê nas dikim bavê wê nas dikim behsa Hozan birayê wê Darşîn nas dikim mîdya me hevdû nedîtî lê em hevdû baş nas dikin rojekî dosya Hozan jî ez ê vekim niha Hozan û nemijara me yî Hozan xelî nemijara me yî heval Qemer nemijara me yî mijara me heval çarşem û pênçem e Mizgîn Ehmed ku li roja ji bestê xwe ji Efrînê ye kadra rêxistinê ye ji kadroyên yanî di Emrê Ilham Ehmed wan e wê Rohilat û Ilham Ehmed ev kadroyên Efrînê ku di salên nodî tevlî PKK'yê dibûne niha li vê derê yê li Belçîka ev kesên ku li Belçîka jî dema tên mafên penaberiyê didin berê bi vî rengî bûn hinek jê dihatin digotin ku em ji PKK'yê qut bûne û PKK li me digere û PKK me bikuje ji bo ku mafê penaberiyê bistînin bi vî rengî xwe didan diyar kirin bi rengê ku rêkberin opozîsyonin kadroyên rêxistinê ji PKK'yê qut bûne niha PKK li wan digere jiyana wan di xeteriyê de ye lewma hatine Belçîka yan jî Almanya yan jî Swêd yan jî bi vî rengî mafê penaberiyê werdigirtin bin van behaneya hanê bin vê çîroka sexta derewa hanê xapandinê xwe yanî bi dewletên Ewropa dikirin piştî ku mafê penaberiyê pasporta xwe distendin kimlîka xwe nasnameya xwe distendin û dîsa vedigeriyan di nava PKK'yê de evana ji wan heye ku yanî dewletên Ewropa derbas dike yanî ev mesela hanê lê nanerin yanî Belçîka dizane Ebdselam Mistefa bi derewa hat vê derê çîroka Ebdselam Mistefa Belçîka dizane Ebdselam hevalê Beşîr ev hemû kesên li vê derê welatên Ewropa Almanya dizane Zuhat Kobanî çîroka wî derew e ev kesên ku hatin vê derê kî jî hûn dixwazin Fuad Emerê ku li Holanda mafê penaberiyê dizane de hemû rewşekî wilo ji wan heye ku pir biaqilin pir zîrek in dikarin welatên Ewropa û istixbaratên Ewropa bixapînin van derew merewê yanî ev arşem û çarşem û pênçem û yekî ji vî rengê hanê ye xwe li ser qaşo ji Efrînê hatiye eşî Efrîn dibin dagirkeriya dewleta Tirk de ye û Efrîn dibin çeteyên dewleta Tirk de ye niha hevalên wê Qesede û Mezede ew çeteyên dewleta Tirk niha entegre bûne hevala wê heval ronahî Ilham Ehmed çûye entegre bibe li Cemcolanî û berpirsê entegrebûyînê jî me behs kir Nuh Yilmaz dibe ku mervatî jî di navbera Mizgîn Ehmed û Ilham Ehmed hebe ev tiştî heye yanî ji ber ku xwişkekî Ilham Ehmed di nava PKK'yê de ye heval Hêzil heta niha di nava PKK'yê de ye dibe ku yanî
ji ber ku min bi xwe hêzil nedîtiye heval hêzil lê ez dizanim yanî di nava PKK de ev tişt heye. Xwişka İlham Ehmed di nav de yê ka ev hevala çarşem û pênçem hêzil bi nehêzil bi ev mijarekî din e. Ew Mizgîn Ehmed û ev İlham Ehmed û qediya çû. Ev hevala çarşem niha li vê derê yeka dogmatîk, serhişk, qalibçî û wî mantiqê hane yanî ew mantiqê yanî kopyayekî ji biniyat e. Biniyat hûn çawa dibînin mejiyî wî wilo fiqrî wî û dilqî wî bes hûn dilê neaxive tê bêje kabê çi qerasê zilam e lê dema diaxive mero bi ebrî dikufire yanî. Ev ji kesayetiyên kadroyên dogmatîkê ku niha li vê derê dixebit û yanî hin înformasyonên din jî wê li ser wê ji mir werin di demên pêş de niha di nava rêveberiya PYD li Ewropa cih digire berê li Qamişlo bû, berê li Rojava bû hewl dide ew jî bibe xwedî rolekî vê derê de rolekî li pêş yanî di hundirê rêxistina PYD û rêxistina PKK ya Ewropa de hewldanê xwe dike bi ser bikeve bi ser nekeve kesên wekû wê nanê wan di nava PKK de heye yanî kesên wilo ku eqlê xwe difiroşin rêxistinê û dibin koreyên rêxistinê û rêxistin ji wan re çi bêje ço ço hoş hoş bisekin bisekin rab rab rûnê rûnê bimre bijî li gorî rêxistinê diçin kesayetiyên bi vî rengî dogmatîk ew nanê wan di nava rêxistina xapoçî de heye.